Dem baş temaşevanên hêja îro jî em li Cizîra Botan an ku dil, mejî û rihê Botanê ne. Em ê îro jî pirsên xwe yên derbarê suh û yekê Adarê hilbijartina ku tê lidarxistin de ji Cizîriyan bipirsîn. Tê raya xwe bide kê? Ez ê raya xwe bide xwe. Hûn kî ne? Em em î. Heta niha ji bo we xizmetek kirine qayûman? Yo kî bi ne kî bi em dî xwe. Em çokî di jê de herêz em dî xwe. Tu dibêjî serkeftin ya Cizîra Botan e? Yo yo Cizîra Botan e. Banga te ji gelê Cizîrê re çi ye? Gerek e vê seçimê de çi? Eyni ji xwe no bû hemî tek yek e. Gelek sağ bî spas. Yo te ji spas yo te ji. Merhaba ji te re. Ala çava xwe. Mam hûn ê vê hilbijartinê de raya xwe bidin kê? HDP. Yanî Dem Partî? Ha. Çima Dem Partî? Dem Partî ya me ya me bidêt. Ev e pênc sal in ji aliya qayma ve tê rêvebirin şaredariya Cizîrê. Hûn ê vê carê bersiv bidin hûn ê qayma bişînin yan na? Em ê bidê HDP wala. Xîzmetek ji we re tê kirin? Bike neke ya me ya me bidêt. Tê reya xwe bidî kê? Yew ez reya xwe dixwe. An kî ne? Em Kurdî. Hemîn vê li gerî hemû li gerî me kaynî çijmek. Ev e pênc sal e destê qayûman de ye. Ji bo hewe xizmetek kirin. Bo çi xizmet ji me re kîne? Xwedî kes ji me re tu xizmetê nake. Daxwazên hewe, pêşniyarên hewe çi ne? Daxwazên me ev girtiyên li hefsa de ne. Ev zamên ne holê nerabin. Holê piçkê ozgurliga me ji hebe. Ha çî dê em bêjî? Bangawaziya te ji gelê Cizîrê re çi ye? Divê vê hilbijartinê de çi bike? Xwedî min li vê hilbijartinê de qezenc bikin. Tu dibê serkeftin ya Cizîra Bota ye? Erê wala dibêjin serkeftin ya Cizîra Bota. Gelek sawî spas. Ma merheba ji te. Merheba ser çava. Hon çawa ne? Xweş sawî. Ez ê pirsek ji te bikim. Hema bêje ka bêje. Hon gelê Cizîrê nû reya xwe bidin kê? Em ê reya xwe dî xwe. Hon kî ne? Em em î. Ev pênc sal e qayûm ser şaredariyê hewe ye. Hûn ê çi bikin vê seçimê de? Em ê çi em ê reya xwe la mişkê em ê wê qasê bi çi bikî keçem. Yanî hon dibêje em ê qayûma bişînin? Înşallah. Daxwaz û pêşniyarê hewe ji dem Partiyê re çi ne? Daxwaziyê me jê hene min jî weke xizmetê bike ji me re bab çi daxwaziyê me çi jê re hebin. Hûn dibêjin wê Cizîr ser bikeve? Ê înşallah. Em wê hêviyê dikin ser bikevin. Gelek sax bî. Li ser çava. Merheba ji te re jî. Wey ehla ser çava. Ma em tî rayê xwe bidikî? Walla min dine hede min dine demê. Çima dem Partî? Ya me ya ji me wilo min dine de. Heyanî niha qayîma ji bo hewe tiştek kir? Tabî no nekirine na nekirine. Nizanibû ne ez ne li şêr dirûnim lê nekirine. Hûn dibêjin wê Cizîr bi ser bikeve serkeftin ya gel be? Serkeftin ya gel e. Xilas. Banga te ji gelê Cizîrê re çi ye? Gerekî gelê Cizîrê çi bikî vê hilbijartinê de? Gerek bide xwe. Gerek rayê xwe bidine xwe. Yanî divê xweyî li rayê xwe derkeve? Tabî divê xweyî li rayê xwe li xwe derkeve. Gelek sax bî, spas. Tî jî sax bî, ser çava. Mamo merheba ji te re. Ehlen ser çava. Tu çawa yî? Baş e Xwedê ji te razî be. Ka ji kî ve tu hînî, kî ve biçîn? Mamo ez ê pirsek ji te bikim. Tu yê rayê xwe bidî kê? Wallah min raya xwe bidî em ê bidî DHP, em ê bidî Silhedîn, ma em ê ma ne eyb em bidî hinî dî. Ne eyb em bidî va însanên welê heqsiz, zalim, pêş çavê we ve însanê Kurd nayê. Ne eyb em bidî wan. Mamo îrade hewe desteser kir ev pê sala destê qayûman de hûn ê van qayûman bişînin. Izna Xwedê, izna Xwedê em ê bişkênîn. Izna Xwedê bariya me bi quwe bi me heye em bişkênîn. Bariya me me heye, bi qewmê me heye, bi helqê me heye ew ê bişkên em ê wan bişkênîn. Banga te ji gelê Cizîra Bota re çi ye? Welatê Cizîra Bota can ve mal ve fedakarê vî welatî vî miletî ne. Fedakarê partiya xwe ne. Yanî tu dibêjî serkeftin ya gel e? Ebet. Ti kesê xwedê nika vî miletî bişkênîn, ti kes nika vî miletî qandirmîş bikin. Ti kes nikare. Ne dewlet û ne tu kes. Heft cara ew va va pera bireşînin, vî miletî pê pera bixapînin, dîsa ev milete Yê pîs pîs e yê dîtir dîsa şî îrada xwe nayê xwe. Gelek sax bê mam spas. Ser çava Xwedê silametiyê bide hev. Yadê merheba ji te re. Merheba ser çava. Yadê tu yê raya xwe bidî kê? Ez ê raya xwe dime xwe. Hûn kî ne? Ez HDP im. Yanî Dem Partî? Ez Kurd im ez Dem Partî me. Çima Dem Partî? Hem ez Dem Partî me ez Kurd im ez ji eslê xwe dernakevim zimanê xwe jî neavêjim. Daxwazê hewe ji Dem Partiyê re çi ne gerek e ji bo we çi bike? Daxwaziyê me ji Dem Partiyê re kîmlika me ye, zimanê me ye, tukira kultura me ye, serokê me ye, her tiştê me ye. Gelek sağ bî spas. Spas xweş bî. Merheba ji te re. Ser ser min ser çava. Tu yê raya xwe bidî kê? Raya xwe ez ê bidim Dem Partiyê. Çimkî partiya min e. Ez kê milî bigirim ew soruna min e. Em hemî çik xwe bikîn yek em ê bibîn hemî bibîn biro. Gelek çitik baş e. Nêva me de dijminiyetî nemînitin. Em hemî çikê bibî biro. Heçî di alxê xwe ji bifiroşitin ew zaten ne çi însan e. Ev başqa tişkê nabêjim. Tu dibêjî wê ser bikevin. Ez dibêjim em hemî bibin yek, em hemî tikê ser bikevin. Hegî em nebin yek, em ê biçin liv û liv. Daxwazê we ji Dem Partiyê re çi ne? Divê çi bikin vê hilbijartinê de? Daxwaziya me, me dem hemî bibin yek, em bibin bira, em hev dûre xayînetiyê nekîn, em yê dûre durist bîn. Yanî ev çend sal e Selahattin Demîrtaş seb xatira me hemî çi Kurda wê derê de yanî însanik Gelek piçkê wijdan hebe me kurdare. Gerek gelek piçkê şeref hebe, gelek piçkê namûs hebe ez tişkê nabêjim. Gelek sağ ol. Ser serin ser çav. Merhaba baş te. Merhaba ser çavan xêr hatîn. Sağ bî spas. Tê raya xwe bidî. Ez ê raya xwe bidim Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Partiya me em hijê dikî miletê Kurd yanî salmiş dike. Yanî heqê me tem ew ew partî pirs dike başqa kî heqê me salmiş ki nîne kî. Ev çend sal e qayûm ser şaredariya Cizîrê ye. Hûn ê vê carê çi bersiv bidin? Fekên kolanên Cizîrê hûn ê bizanî çawa in. Hûn ji xwe re çi cehdan ne kolayê xira nebînî ne li Cizîrê de. A halê Cizîrê hûn bînî çawa ne. Zemanê ku HDP de hewe dî çawa bî nû fekin çawa ne anê hemî xirabî ye hemî çi çi kolanên nexirabî nîn ne. Hûn ê vê carê qayûman bişînin? Em bi bişkînî ez na xwedê nîn ne li her derê cebe bişkînî ne li Cizîrê tenê. Hûn dibêjin em ê bidin Dem Partiyê. Ê wê demê daxwaz û nêrîn û pêşniyara we ji Dem Partiyê re çi ne? Em xizmetê dixwazîne. Ji bo miletê xwe lazim e xizmetê bikin. Em ê dixwazîne yanî zanî ji xwe re ji Dem Partiyê însanên baş em dixwazîne her derî yanî bine ser şaredariyê û spas. Tu dibêjî serkeftin ya gelê Cizîrê? Yanî her demî jî ne ku ile îro her demî jî serkeftin ya Cizîrê ye. Gelek sağ ol. Saxtir spas. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Tê raya xwe bidî. Raya me ya Dem Partî ye. Çima Dem Partî? Em Dem Partî lîne. Ji berê paşta em Dem Partî ne hatin hûn. Ev çend sal e qayûm avêtine ser şaredariya we, desteser kirine îrada we. Hûn ê Cizîrî wê bersivekî çawa bidin van qayûman? Îşila bersivek welê serketinên mezin em ê derêxin. Wey her cor dî û 10 cor jî qayûmê bes em ê bidinê. Partî me ye. Qayûm van pênc sala de xizmetekî çawa da we? Me çi nedîtiye. Me çi nedîtiye û em ê nebînî jî. Tu dibêjî wê Dem Partî careke din Cizîrê bistîne? Sadê sad. Gelek sağ bî. Serçava. Yadê merheba, qewet bî ji te re. Rehme li dê bavê te, Xwedê ji te razî bê, tu sax bê, Xwedê îşê we çêke. Tu çi dikî vê derê? Wallah ez mêzfiroş im. Wan kede destê xwe distîne? Na, bi Xwedê tu pê ve nayê. Tu yê reyê xwe bidî kê? Em ê dine xwe. Hûn kî ne? Em kî ne em in. Yadê ev tu ji ku derê tê vê derê? Tu ji ku derê tê Cizîrê? Xwedê ez gundê Bafê têm. Hûn ê hûn dibêjin hûn ê bi ser bikevin vê carê. İnşallah bi qeweta Xwedê. Banga te ji jinên Hezexê re, ji Cizîrê re çi ye? Ji hemû kare heye bidin û em em Xwedê bike Xwedê Teala dest me veyênê û em ê din û. Tu dibê se. Xwedê em ê a bin dest kin. Yê raxwe bifiroş. Yê raxwe bide AKP bide MHP bide CHP. Yani tî raya xwe bidî kê? Ez ê bidim HDP. Yani Dem Partî? Dem Partî. Çima Dem Partî? Em in, em Kurd in. Divê xwe nafiroşin. Divê jinên Cizîra Botan. Nafiroşin, em xwe nafiroşin. Ya de ev çend sal e destê qayûman de ye. Hûn ê bersivekî çawa bide qayûman? Hûn ê bişînin. Wallah ji me bê em nahêlin rayeke tin ne ji bikê qayûman. Hûn ê bişînin. Aa. Tu dibêjî serkeftin ya Cizîra Bota ye. Serketin ya hemî gelê Kurd e. Her çar parçeyê Kurdistanê. Gelek sağ bî spas. Merhaba ji te re. Merheba ser çav xêr û silamet. Yê raya xwe bidî kî? Em ê raya xwe dî Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Reyê me ew jî ya me ye. Ev çend sal e destê qayûman de îrada hewa desteser kirin. Ser bikevî ji qeweta Xwedê ji destîra Xwedê min ser bikevî. Banga te ji gelê Cizîrê re çi ye divê çi bike? Înşallah me divê ser bikevit û em ê bidî xwe jî. Tu dibêjî serkeftin ya Dem Partiyê? Wala înşallah ji destîra Xwedê û pêxember em ê ser bikevî înşallah. Gelek sağ bî. Xêr û silamet ser çavên hatî Xwedê dest ava bîne. Yadê merheba ji te. Merheba ser çava hûn bi xêr hatin. Sağ bî spas. Yadê ez ê pirsek ji te bikim. Tu wekî dayikekî kedkar tu yê raya xwe bidî kê? Wallahi reya xwe me xwe ma ez kî me. Na wallahi ez kî bim ez ê dim xwe. Tu kî? Ez Kurd im ez ê dim xwe ma ez ê dime kê? Ne wa xwe dikî. Ê dime xwe xwe ma ez ne Kurd im. Ez dime xwe ma çima ez ê bênamûstiyê kim? Ya dê daxwazên hewe çi ne ji dem Partiyê re? Divê çi bikin vê pêvajoyê de, vê hilbijartinê de? Ma ji kuze xwe hema me Xwedê Teala bi dest wa ve bênê, Xwedê çêkê, Xwedê heqê Kurda bi dest wa ve bênê. Bangawaziyê we ji gelê Kurd re çi ye? Divê çi bikin? Me divê hemû ji xwe re riya xwe bide em ser bikevin em ji vê halî derkevin. Em jî bibine dewlet û ma çi ye ma ne bes e. Gelek sağ Merhaba ji te re. Merhaba. Tê raya xwe bidî kê? Tê raya xwe bidim xwe, raya xwe bidim kê? Hûn kî ne? Em kî ne em DTP'çilî ne. Yanî Dem Partî? Dem Partî. Çima Dem Partî? Ya em Dem Partî, başka na Dem Partî dî. Divê gelê Kurd çi bike, Cizîra Bota çi bike? Ez nizanim, em divê hemî bidin wê, xilas. Daxwazê hewe ji Dem Partiyê re çi ne? Hiç daxwazê me nîne, hiç bikê nekir me re ne muhim e. Gelek sağ ol, spas. Ser çava xêr û selamet. Ya de merhaba. Ez tiştekê merhaba ser çavê me wala ez tiştekê. Ya de tu yê reya xwe bide kê? Ez şivaneke çolê me me. Ez ê reya xwe dime xwe wala. Tu kî? Ez ez im ez vî bajarî me. Daxwazê hewa çi ne ya de? Divê çi bikin? Elhem ji Xwedê. Tu dibêjî hûn ê ser bikevin? İnşallah, inşallah, inşallah. Hadi merhaba ji te re. Merhaba ser çavan kayî çi dikîn çawanî? Sawbî spas. Ez ê pirsekî ji te bikim. Tu yê reya xwe bidî kê? Xuda nizam kena kena nade ti kesî. Çima? Nade. Hûn dibêjin hûn ê ser bikevin? Em ê ser bikevî. Serkeftin ya kê ye? Ya me Kurdan e. Bangaziya te ji gelê Cizîrê re jinê Cizîrê re çi ye? Divê çi bikin vê sürecê de? Wala nizanim. Keyfa xwe yî. Gelek sax biya dî spas. Tu sax biya spasiya we dikim. Mam merheba. Ehlen seçê wî momê xwe ser serê me. Mam tu yê raya xwe bidî kê? Walla ez ê raya xwe dim xwe moma ma ez ê dim kê? Tu kî? Ez ez Kurd im, Kurd kurî Kurdan im. Mamo ev çend sal e şaredariya we destê qayûm de ye, dewletê qayûm avêtibû ser. Ji bo we xizmetek kirin, çi kirin, çi nekirin? Moma xwe xwe de momê xwe. Em nabêjin em ê em ê xizmet dikin lê wallah em ê ku tişta şima bid em ê dîn xwe yanî tişta ma pê çê bibit yanî şima re bikin ev in ev in bija hey kirin û hey nekirin bila em ê reya xwe dîn xwe. Mesela riyê we çênekirin, avên we çênekirin ne wisa qayûman. Mama hin çê dikirin hin çê nadikirin bija ew jî se wijdan û wan e. Mamo di navbera Kurdan de jî piçekî bêtifaqî jî heye. Divê gelê Kurd di vê hilbijartinê de çi bikin, tifaqiyekî çawa çêkin? Wellahî hingî gi însanî ne Kurd tenê hemû çi irqê tifaq hebit înşallah dê serkevin. Dê xweşî bînin, nexweşî nabînin. Yanî ew ew însanî yanî yanî tifaq bit heskî bila Kurd bit, Tirk bit, Ereb bit, kîşk bit tifaq bit Xwedê hiç tifaqê kiriye. Banga te ji Cizîra Bota re çi ye? Divê gelê Cizîrê çi bike vê seçimê de? Gelê Cizîrê bila hemû gelê Cizîrê yanî bi xwe bizanin çi wana wey xwe bike. Gelê Cizîrê baş e. Tu dibêjî wê bi ser bikevin? Înşallah. Înşallah dê ser kevin. Gelek sax bî spas. Sax bî ser çavê mamê xwe. Mamo merheba ji te. Ehlen mamo ser çavam xêr. Mam tu yê reya xwe bidî kê? Mamo reya xwe em her kesek dizanî hevî ez çi pas sindoqê ve her kesek dizanit bidit kê dê ma kesî heye nizanitin yê kurd. Hema em dizanî miletek dizanî înşallah dizanî hema kîk baş e xwedê talebo bike nesîbê me. Em xwedanî xwe yê başîn, yê însanetîn, yê çi baş e em we bikîn. Em xweyî xwe we tiştî mama em ne tu zanî. Tu zanî dirim çawa ne dinya. Tu dinyayê dizanî çawa ne tu nezan ne nezanî. Banga te ji gelê Cizîrê re çi ye? Gelo divê gelê Cizîrê çi bike? Xwedê teala Cizîrê keyfa Cizîrê çi baş e Xwedê we bike nesîbê wan. Dilê wan çi xwest dixwazit Xwedê Teala bike nesîbê wan tu zanî. Xweşiyê, keyfxweşiyê, tifaq û xweşî bê nesîbê wan. Cizîr tam wa me ave ye, wara me ev e. Han gelê Cizîrê gelek ji xwe bawer in. Hûn dibê em ê bi ser bikevin. Cizîrê de ba Cizîrê em çi bêjin di ser bikevin. Cizîr ser însaniyeta Cizîrê yan e. Cizîrê çawan heskin yê ser wijdana wan ev e xelas. Ma Cizîrê cizan heskin dê baş bin heskin dê ne baş bin. A ev ma çi. Banga te ji wan re çi ye? Yê ne baş re çi ye? Banga min ji wan re tanî çi baş e Xwedê bike nesîbê wan ev e xelas. Gelek sabî. Ser şavan mamoste serê mamê xwe. Merheba ji te re. Ay merheba ser çawa xêr û silamet. Tu çawan î baş î? Baş e her hebî tu sax bî. Ma ez ê pirsek ji te bikim. Tu yê raya xwe bidî kê? Ez ê raya xwe dime Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Dem Partî hem îmana wê temam e, hem jî azmanê me diparêzit em kurd in. Hem jî ekonomî olerek AK Partiyê mehwa miletê ne. Hîleker û canbaz û virker e. Erê Xwedê ez însanek emeklî me. Go yüzde 37 maaşê emekliya bû deh milyar. Go yüzde 44 me bo zêde kir car jî go deh milyar. Go yüzde 49.25 Car dî deh milyar. Ma însan miletê xwe hende dixapînî. Vêca însanê îmana wî hebî Dem Partî partiya me ye, azmanê me diparêzî, miletê me, zarokên me ne. Hezara qeyîmê li vêrê zarokê me ji belediya avê tîne, însanê me tîne di hefs û zîndana de. Miletvekîlên me Avêtine di hefs û zîndana de ma însanê şerefa wî hebî, namûsa wî hebî dê ji demê borîtin. Em reya xwe didene Dem Partiyê û em ê dene xwe û em Kurd in û heta em in mirin jî em ê Kurd mirin û em natirsin Xwedê xaric em ji însanan natirsin. Banga te ji Cizîra Botan re çi ye? Divê vê hilbijartinê de çi bikin? Ji bona partiyê, bo Dem Partiyê. Rica me Cizîre Bota heye. Hemî jî her kes destê xwe dên ser wijdana xwe. Bîra Boldurumê cudî me helê bîn te bîra xwe. Wextê zarokê me yê tê de nalên û dengê wat hat. Bila destê xwe dêne ser wijdana xwe. Wextê Tayyîp Erdogan bombe di bin Bînayê ve dipeqandin bi sedab hezara zarokê me di bin bînayê ve itman, zarokê bê sîleh yê vî welatî, vî miletî, zarokê Kurda ma ez ez daxwazê Cizîrê dikim sadece bila vê çendê bîn te bîra xwe daxwaziya min ev e. Gelek sabî mam spas dikim. Sopas, silam û hurmet bi xêr hatî. Mamo merhaba ji te re. Merhaba ser çawa xêr silamet. Tu yê rayê xwe bidî kê? Bidê HDP'ê. Yanî Dem Partî? Belê. Çima Dem Partî? Em em ew î em ê bidî wê. Ev pênc sal in qayûm ser şaredariyê hewe ne. Hûn ê bersivekî çawa bidin sûyekê Adanê? Xwedê gerek tohoze bidin. Li bo re'yê bûşê neçin. Divê gelê Cizîra Bota çi bikî vê hilbijartinê de? Xwedê gerek tişto jê bê bikin. Yo jê ne ew ayrî ye lê tişto jê bê gerek re'yê xwe bidin. Tu dibêjî serkeftin ya Cizîrê ye? E tabi ya me ye. Belê. Yanî hûn ê bersiv bidin? Belê belê bersiv ya me ye em ê bidîn. Gelek sabî. İnşallah izneta Xwedê ser çawa. Kula mınê horî sano Kula timê xezalano Hêviya deşt û koyano Hûzê xwe serdem wisaro. Ya dî tî rêya xwe bidî kê? Xwedê hemû kî yê qenc be em ê bidî wî. Yê qenc kî ne? Em î. Hûn kî ne? Em kurd î. Yadê, hûn ji partiya xwe re çi dixwazin? Daxwazên we jê re çi ne? Destê Xwedê ser sirê û be, Xwedê toza çêke, Xwedê bes vê xwînê bi ser kinî nike çom. Rebbil alemîn toza çêke. Gelek sax bû Yadê. Her çav bidîyo min. Merheba ji te re. Merheba ser çav. Tu yê rêya xwe bidî kê? Ez rayê xwe min belî ye ma ez dike. Kî ye? HDP ya başqa. Yanî Dem Partî? Tabî kî. Çima Dem Partî? Çunke ev em Kurd in başqa rêya me nîne mal cizî axa cizîyê de me ku bide AKP. Daxwazê hewa ji Dem Partiyê re çi ne? Divê çi bikin vê hilbijartinê de? Xwe dema qezenc bike ji me re çi neke ji em heq in. Yanî hem ji me re qezenc bike bes e. Yanî ev pênc sal in destê qayûman de ye. Qayûman ji bo hewa jinan çi kir? Xebatek kirin, nekirin? Xwedê me ne belî ne çi nokin. Xwe dest bano ke çi bikin. Hemû wile. Tu dibêjî dem dema hewe ye. Tabî kî ma neş Xwedê em pê em pê we ne vêca keyfa xwe ne ji me re çi bikin bilo bikin nekin keyfa xwe ne. Gelek sabî. Lê dikoyê hin ku bi qet. Merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Hûn Cizîrê wê raya xwe bidin kê? Xwedê em ê bidin HDP'ê ma me dê kê? Yanî Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Em hicê dikin ya me ye û em ê dînin. Pêşniyarê hewe ji Dem Partiyê re çi ne? Divê vê carê xizmetek, projeyên çawa ji we re çêkin? Înşallah dê gelek tiştakê. Hûn ê qayîman bişînin wisa dibêjin? Xwedê ponê em jê em nizan nasîb e. Yanî hûn dibin serkeftin ya Botanê? Înşallah. Gelek sax bî. Ser çawa xêr. Mama merheba. Merheba. Tê raya xwe bidî kê? Ha? Tê raya xwe bidî kê? Raya xwe bidin xwe. Hûn kî ne? Em Dem Partî ye. Em Dem Partî ne. Çima Dem Partî? Yo em Dem Partî em em kurmanc in. Em kurmanc in, em raya xwe bidin xwe. Daxwazên hewa ji Dem Partiyê re çi ne? Projeyên wan divê çi bin? Divê çi bikin ji we re? Ya çi bikin çi nekin em din em em didin xwe irqê me kurmanc e em em kurd in em kurmanc in em em didin xwe. Em payê kurmancîya xwe payê irqa xwe diçin. Em payê kultura xwe diçin. Em payê zimanê xwe diçin. Welê ne welê ye. Bangawaziya te ji gelê Cizîrê re çi ye? Divê vê hilbijartinê de çi bikin? Ma çi bikin? Min vê gelê Cizîrê hemû jî bide xwe û bide em kurmanc in, em kurd in, em bidin zimanê xwe û bidin irqê xwe û kultura me em kurmanc in. Tu dibêjî? Zimanê me zimanê dayikê ye û kî her kes payê zimanê xwe rê veçiyan. Tu dibêjî vê carê ji hunê qezenc bikin? Ha sadê sat. Bariya hewe ji we tê? Tabî tabî bariya me ma îro de bariya me îro de me heye. Bariya me berê de ji me heye. Em her jî qazanc dikin em ê qazanc bikin jî ez na Xwedê. Yani tu dibêjî bi rihê notiyan em ê dîsa xweyî li partiya xwe derkevin? Çawa rihê çi? Rihê notiyan yê ku îşte Newrozan hatî nîşandin tu dibêjî dîsa em ê bi wî rihî xweyî li rayê xwe, dengê xwe, partiya xwe derkevin? Yo em ê em ê derkevin mutlaqa em ê derkevin. Mutlaqa em ê derkevin. Sadê sat dem partî ev de sadê sat. Gelek sax bî spas. Merhaba ji te re. Merhaba. Tî rêya xwe bidî kê? Ha? Tî rêya xwe bidî kê? Rêya xwe em bidim em dî xwe. Hûn kî ne? Ha? Em kî ne em HDP ne. Yanî dem Partî? Ah. Çima dem Partî? Çira? Yo me ye. Daxwazê hewe ji dem Partiyê re çi ne? Hemî tişta em yo me ye. Gelek sax bî spas. Saxtir. Merhaba ji te re. Ser çawa. Tî rêyê bavêjî? Ah. Tî bidî kê? HDP. Yanî dem Partî? Dem Partî. Çima dem Partî? Ama me sabûn miştkiyê me ji berê qasem dî demê. Banga te ji ciwanên Cizîra Bota re çi ye? Divê çi bikin? Çawa xweyî partiya xwe derkevin? Xwe dema xweyê xwe partiyê xwe derkeve hemî bidin HDP besê me. Gelek sax bî. Merheba ji te re. Ez ê pirsek ji te bikim. Tu yê raya xwe bidî kê? HDP tabî kî. Yanî Dem Partî. Tabî kî Dem Partî. Çima Dem Partî? He? Çima Dem Partî? Çimku partiya me ye, ya bavê me ye, ya kalê me ye û em hemû. Yanî hûn Cizîrî dibêjin deng û rengê me diyar e? E, tabî kî deng û rengê me diyar e, Kurdistan e. Tu dibêjî wê Dem Partî dîsa Cizîrê qezenc bike? Tabî kî her zeman. Dem Partî her zeman Cizîrê de qezenc dike. Bila ti kesî xwedê ji nebêje wela Dem Partî qezenc nake îsal jî û bila ti kes jî ne çi partiyê dî jî nebêje em ê qezenc dikî. Bîrîncî sira de Dem Partî ye. Her bîjî Dem Partî. Serkeftin tu bê ya Dem Partî? Serkeftin ya Dem Partî ye. Gelek sax bî. Serçavan Husên. Merhaba ji te re. Ser serê min. Tu yê reyê bavêjî? Ha? Tu yê reya xwe bavêjî? A. Tu yê bidî kê? Partiyê. Cara ewil e tu davêjî? Na ya di duê ye. Te her tim daye Dem Partiyê? A. Çima Dem Partî? Dem Partî ya me ye çimkî. Tu dibêjî wê vê carê ji Cizîrê ser bikeve? Tabî her zemankî gibî. A. Yani tu dibêjî serkeftin ya hewa ye? Serkeftin tabî ya me ye. Cizîra me Botan û her bêjî Cizîra me Botan xatirê hewa. Hê Gelek sax. girtin. Mama merheba. Ay merhaba mama. Tu yê raya xwe bidî kê? Min rêya xwe bidî xwe. Hûn kî ne? Em emî. Daxwazê hewa çi ne? Divê kî ser bikeve? Me divê Kurd ser bikeve hola. Bes. Ew qas. Ew ew. Mam merheba. Merhaba ser çava ma tu tiştî nebîje me ez. Tu yê rêya xwe bidî kê? Ez nabijte. Ma? Ez ez çim emrê ez nadim ez nabijtî. Rey ez emrê natavîje natavîjî no. Te ew kincê xwe yê heremî li xwe kirine ew sa spehê. Herê Xwedê te bêle bela xwe veke. Tamam sax bî. Erê wela Xwedê te bihêle Xwedê te qaim bike. Belê wala em ê dî xwe em Kurdî em ê dî BDP. Yani dem Partî. Erê lê ma tu xwe nizanî. Ez nizanim. Divê tu Wala te jî zanî tu jî wê dî. Mam tu serkeftinê ji kir tu dibêjî wê kî ser bikeve? Wala ez nizanî. Ez wê te ez ne ew kê de bila bela xwe me veke. Tamam tamam. Xuda bi me têk de bike bela xwe veke. Tamam sağ. Bila ser çava. Tu yê raya xwe bidî kê? Em raya xwe dî xwe. Hûn kî ne? Ma te çi em kî ne? Em em î. Dem Partisiye. Ma em hemî ji gê dîwê ma. Kîjan? Xwe xwe. Kîjan dibî? Me yê xwe bi. Ya hewa kî ne? Salat. Dem Partisi. Em ê dî Dem Partisi. Tu dibêjî wê Dem Partî ser bikeve? Ha? Ma inşallah. Baş e hadi sağ bî spas. Bila ser çava. Mamo tu yê raya xwe bidî kê? Wala tu di Dem Partisi. Çima Dem Partî? Ya Dem Partî vî cihê me de xel zulmê li me dike, neheqiyê li me dike, em jî ji qarsê zulmê de êdî Dem Partî yanî. Başka çaregiya me nîne. Ev pênc sal e şaredariya hewa destê qayûman de. Qayûman ji bo hewa çi kir heta niha? Tu tu ji nekî ne pere hemî çarçû kirî tişti pere nema hemî çû. Îca hayên ho teslîmî me kin bê pere. Tu dibêjî wê qayûma hûnê bişînin? Çawa em naşînin sedê not em ê şînîn yanî tişti welê heye. Tu dibê serkeftin ya kê ye? Wela serkeftin ya me ye. Îşela me weş Xwedê hîviye serkeftin ya me ye yanî ya dem Partî ye. Demê me hatiye em ji gê dî dem Partî. Gelek sax bî. Gelek sax bî. Yadê merheba ji te re. Merheba ser çava dayê. Yadê tu yê rayê xwe bidî kê? Yê min bivêzî bidime wan. Kî divê? Tu heş kê dikî? Ez hiş xwe dikim. Tu kî? Ba ez kurd im, ba ez kî me? Tu dibêjî hûn ê ser bikevin dîsa. Ka Xwedê mezin e. Daxwazê hewe çi ne? Daxwazê me? Daxwazê me em ser bikevin ji qeweta Xwedê û dirê hefs û zîndana vebî ew e. Tu dibêjî serkeftin nêzik e. Eyra serketin ê mana xwe înşallah ji qeweta Xwedê. Gelek sawiya dê spas. Merheba ji te re. We ehlen ser çava. Tu yê reya xwe bidî kê? Min reya xwe dî xwe. Hûn kî ne? Em em î. Dem Partî. Ji bo çi Dem Partî? Me divê hema ji bin vê siqintiyê derkevî, bê vê zilmê derkevî, milat zor dirûmê de ye. Nika gê çima xwe bike? Ti bînî xelk pê pincarê, pê Qowayê mastî pê niza çi pê îdara xwe dike heta geçima zarokê xwe dike îdara xwe dike. Ji xelkê nayê kiya xwe bide. Welî la hatiye xel nika nangê peyda ke. Ê ma çira em nedî dem Partiyê? Yanî tu dibêjî ji bo ku ev zilm e, ev aloziya aborî rabe em ê bidin dem Partiyê. Ev em ji bin vê zulmê derkevî ya. Vê bindestiyê em derkevî. Hûn dibêjin wê gotina hewe ser bikeve li Cizîrê. Xwedê em ji şansê xwe denemîşk. Tu dibê serkeftin ya kî ye? Serkeftin ya dem Partiyê ye. Em ji xwe we dibêjî ka vêca Xwedê mezin e. Gelek sax bî. Ser çavan. Belê temaşevanên hêja îro jî em li Cizîra Botan anku warê Mehmet Tunç û Asya Yükselan bûn. Em kolanên Cizîra Bota geriya me mîkrofona xwe dirêjî wan kir. Carekê di Cizîra Botan diyar kir ku ew ê reya xwe, dengê xwe bidin dem Partiyê. Bi em hatîn dawiya bernameya xwe. Demên we xweş, rojên we geş bin, bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.